Binavê Xwedayê Rehman û Rehîm. Zimanê xwe fêr dibim. Zimanê xwe fêr dibim. Zimanê xwe fêr dibim. Amadekar Mujteba Baravî. Adara 2020. Adara 2020. Ala Kurdistan rengorengo ye. Ala Kurdistan rengorengo ye. Ala Kurdistan rengorengo ye. Kürdistan bayrağı rengarenktir. Allah ev zaman dayeme. Allah ev zaman dayeme. Allah ev zaman dayeme. Loma em pir jê hez dikin. Loma em pir jê hez dikin. Loma em pir jê hez dikin. Allah bize bu dili vermiş, onun için çok seviyoruz. Alemi bixwe nekenînin. Alemi bixwe nekenînin. Alemi bixwe nekenînin. Alemi kendine güldürme. Ala zimanê xwe hilde. Ala zimanê xwe hilde. Ala zimanê xwe hilde. Dilinin bayrağını kaldır. Çiyayê agirî, çiyayê herî bilind ê Kurdistan e. Çiyayê agirî, çiyayê herî bilind ê Kurdistan e. Çiyayê agirî, çiyayê herî bilind ê Kurdistan e. Ağrı Dağı, Kürdistan'ın en yüksek dağıdır. Bi fermanekê jiyan û biyadin mirin tê. Bi fermanekê jiyan û biyadin mirin tê. Bi fermanekê jiyan û biyadin mirin tê. Bir emirle hayat ve diğeriyle ölüm gelir. Dostê bavan ji bîr neke. Dostê bavan ji bîr neke. Dostê bavan ji bîr neke. Baba dostunu unutma. Tu çê bikî ji xwe re, xerab bikî ji xwe re. Tu çê bikî ji xwe re, xerab bikî ji xwe re. İyilik yapsan kendine, kötülük yapsan kendine. Bavê min bi min re her gavê Kurdî dipeyve. Bavê min bi min re her gavê Kurdî dipeyve. Bavê min bi min re her gavê Kurdî dipeyve. Babam benimle sürekli Kürtçe konuşur. Dijminê bavê nabe dostê lawê. Dijminê bavê nabe dostê lawê. Dijminê bavê nabe dostê lawê. Babanın düşmanı oğluna dost olmaz. Amadekari, hazırlık. Amadekari, amadekari. Agirdadan, agirdadan, agirdadan ateş yakmak. Amade bin, amade bin, amade bin. Hazır olun. Agirdadın,
Agir dadın. Agir dadın. Ateş yakın. Agir berdini. Agir berdini. Agir berdini. Ateşe verin. Agir vemrinin. Agir vemrinin. Agir vemrinin. Ateşi söndürün. Ave dixwazim. Ave dixwazim. Ave dixwazim. Su istiyorum. Ave bidemin. Ave bidemin. Ave bidemin. Bana su ver. Ave bide. Ave bine. Ave bine. Ave bine. Su getir. Ayeteki bixwîne. Ayeteki bixwîne. Ayeteki bixwîne. Bir ayet oku. Ayetan bixwîne. Ayetan dixwîne. Ayetan dixwîne. Ayetleri okuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi halqus semavati vel ardi ve ihtilafu alsinatikum ve alwanikum. İnne fî zâlike le âyâtin lil âlimîn. Cihêbûna zimanên we ji ayetên Xwedê ne. Cihêbûna zimanên we ji ayetên Xwedê ne. Cihêbûna zimanên we ji ayetên Xwedê ne. Dillerinizin ayrı ayrı olması Allah'ın ayetlerindendir. Avdan ji bo bağan jiyane. Avdan ji bo bağan jiyane. Avdan ji bo bağan jiyane. Sulamak bağ ve bahçeler için hayattır. Perwerda bi zimanê zikmakî wek nexşên li ser kevir mayînde ye. Perwerda bi zimanê zikmakî wek nexşên li ser kevir mayînde ye. Perwerda bi zimanê zikmakî wek nexşên li ser kevir mayînde ye. Ana dili ile yapılan eğitim taşlar üzerine kazılan nakışlar gibi kalıcıdır. Avjenî ji bo bedenê pir baş e. Avjenî ji bo bedenê pir baş e. Avjenî ji bo bedenê pir baş e. Yüzmek vücut için çok iyidir. Azadî diyariyeke Rahmane. Azadî diyariyeke Rahmane. Azadî hediyeyeke Rahmane. Hürriyet Rahman'ın bir hediyesidir. Armanc mirov bi jiyanê ve girê dide. Armanc mirov bi jiyanê ve girê dide. Armanc mirov bi jiyanê ve girê dide. Hedef insanı hayata bağlar. Adar meha yekem a biharê ye. Adar meha yekem a biharê ye. Adar meha yekem a biharê ye. Mart baharın ilk ayıdır. Axurê pez zivistanê germe. Axurê pez zivistanê germe. Axurê pez zivistanê germe. Küçük baş ağılı kışın sıcaktır. Bi Kurdî bipeyve bersiva bi şaftinê bide.
bi Kurdî bipeyive bersiva bişaftinê bide. Bi Kurdî bipeyive bersiva bişaftinê bide. Kürtçe konuş, asimile